Çaxa we bixêr temaşevanê hêja. Îro Laliş TV dîsa bûye mêvanê bajarekî Fransayê, bajarê Bêziyê. Hîmî vî bajarî hatiye dayînê sala 737 a. Bineliye evî bajarî digihîjine devdevî 76 hezarî. Wisa jî evî bajarî de gelek malên Êzdî jiyana xwe dine derbas kirinê. Temaşevanê hêja. Bêziyê wisa jî tê naskirinê çak bajarê temaşeger e. Wisa jî Bêziyê xaxa ser hudûdê dewleta İspanyayê ye. Temaşevanê hêja. Kerem kin em binêrin. Gelo Êzdiyên evî bajarî bi çi rengî jiyana xwe dine derbas kirinê? Kerem kin. Çaxê bixêr temaşevanê hêja. Îro Laliş TV dîsa wek her car bûye mêvanê bajarekî Fransayê, bajarê Bêziyê. We em îro bûne mêvanê maleka Êzdî, maleka Xales. We em dixwazin wekî ev malbata Êzdî serpêhatiya xwe we re şirove ke. Apo can, em razîbûna xwe dine we wekî we îro wedê xwe dît û Laliş TV bû mêvanê we. Kerema xwe hûn dikarin xwe temaşevanê me bine nas kirin. Kerem kin. Belê, hûn ser çavê me re hatine Laliş TV re lê hatina we ser çava xêrê silameziyê. Ez xwe xwe bereka xwe de kaşaxê me şehrê Ermenistanê rayona Masê janê me wira bûye. Tîba 2008 de malê me em hatine Fransayê. Şikir heta roja îro jî qirarên me hina dînê xwe xwedî rabûrsan de kar bavê xwe em bîr nakin hemû pirsê me jî şikir baş e. Xwedê saeta we re be, em jî razîbûna xwe dine we wekî we wedê xwe dît û em bûne mêvanê we. Kerem kin Apo can û jî xwe temaşewan re bine nas kinê. Bawer can ser çavar radine birê me Laliş TV ser çavar radiye. Em gelekî razî ne sava Laliş TV. Ê ji navê min jî Miraz e, ê jî ewa sala 2004 da bira Fransiyayê me dijîm. Xan ji Ermenistanê gundê Sisya mame. Xwedê saeta we re be. Em ji razîbûna xwe dine we. Kerem kin xwe temaşewan re bine nas kinê. Hûn ser çavê me re hatine, Laliş TV ser çavê me re hatiye. Navê min Kerem, ez kurê Toran, dimînim Ermenistanê, gundê Yêrortê. Sala 2000 de hatime bi vira bajarê Fransiyayê. Bajarê Fransiyayê de em roja îro gelekî şan e, kî Laliş TV biye mêvanê me. Em zaf zaf ji we razî ne. Xwedê saeta we re be. Kerem ke birê Şîrin, tu jî xwe temaşewan re bide nas kinê. Laliş TV ser çavê me ser serê me re hatiye. Îro hatiye mêvanê me, ser çavê me ser serê me. Ez we re dixwazim xweşbextiyê. Navê min Mecîd, Mecîdê Torin. Ez dimînim gundê Yêrortê. Tîva 2000 dihat ez hatime Fransiyayê. Îro tev biratiya xwe, tev xwişkê xwe, tev zamê xwe, tev koma xwe, tev Êzdîxana Bêziyê ya Temaniyê. Şikir tivaq, merîfet, hemû tişt ciyê xwe de, qirarê kal û bava dine derbas kirine, eydê xwe, erefatê xwe, salê xwe, teman tev biratiyê, tev xêrxwestiyê, tev cînartiyê. Hûn jî ser çavê me re hatine, ser serê me re hatine, we re dixwazim xweşbextiyê, sihet û xewat bin. Em jî ji we gelek gelek razî ne. Dengê dengê miletê me aha xweş be. Saeta we re be. Em ji we gelek gelek razî ne. Kerema xwe mîkrafonê derbas ji cem Apo kin. Kerema xwe dê bare be. Apo can kerema xwe hûn ê temaşevanê me re şiro kin, gel şiro vekin gelo çi bû sebeb wekî hûn ji Ermenistanê derketin û hûn hatine evê dewleta Fransayê wekî jiyana xwe bine derbas kirin. Weles Laliş TV re bêjim bona bêjin jiyana xwedî hinekî cefa bû Ermenistanê. Sewê yekî jî xwedî em derketin tîva 2008 îdî me vira war girt evê şehrê Bêzê da. Şikir vira jî Êzdî xane jî heye, kom jî heye, çûyîn hatin jî heye. Û qirarê me jî tê xweyî kirin hêsan nîne ke bêjin nayên da kirin. Şikir hemû pirsê me jî baş e. Êzdîxana evî bajarî de gelo tivaqa ev re çûyîn hatin ev re. Wele baş e, wele baş e. Çend malê Êzdî hene ev re? Devê 40 malî heye. 40 malê Êzdî Êzdîxane heye. Wê jî hev re tivaq, merîfetî. Kurê Êzdî, qîza Êzdî distîne, dawetê me, şayê me, eyd erebatê me, rojiyê me, hemû pirsê me jî şikir Êzdî ye. Bi fikrê we Apo can, em bêjin wextê hûn ji Ermenistanê derketin hatine vir, dewleta Fransayê hûn xwexa ji emrê mezin ça dibêjin we jiyan dîtiye, gelo hûn firq dibînin orta Êzdiyê me ye Ermenistanê û orta Êzdiyê dewleta Fransayê de? Na wele. Firqa tivaqê, firqa şîrintayê. Ura jî ura jî Ermenistanê jî vira jî farqê tune yek e. Em hem eynî yek e şikir baş e vira. Ura jî ura jî. Tivaqe jî merîfete jî îro tivaq hemû bendayê ve girêdaye. Îro zanîne ji malekê ve girêdaye. Çi qebra 40 mal êzdî ne ki jî tivaqin hev ra nola merîkî qedî rabûriştan wan baş e şikir weke firaqê danaynin. Îro Ermenistanê vira. Berî tivaq pile ji here tivaqa xwe tivaqê xwe bike, baştê xwe bike. Şikir tivaq jî heye merîfet jî heye şikir. 40 mal jî jortir re êzdî xwe heye. Gelo wekî şahî têne derbaskirinê wek Ermenistanê em bêjin wê wan sala dihate derbaskirinê sê çar roja şahî didane derbaskirinê diçûne malê hev dihatin gelo vir jî wisa wê rengî tê derbaskirin? Lê du roja jortir du roja jortir dîsa qeredê çar lazim e der zurne şabûn eşq çûyîn hatin mêvan esabî wek em sava mêvana jî em xwe em hev xeydin em gotiye camêr mêvanê min e çavgere esebê mala min Ça nola ça qerarê me kal bava ça wextekî kal bavê me hatê sava mêvana dixeyidîn îja digotin ev mêvan gelek bê ese ese bê mala me. Wele dîsa sane dîsa marîfetiyê ye dîsa şermiyê ye dînê me dînê şermiyê ye şikir dîsa qeredî em jî me ji dê ji dê bava çi kal bavê xwe me dîtiye me wî hîn bûne ewî şikir em ê rêcê we ji diçin. Xwedê laliştî wê jî qedê xweş bêle Xwedê we ew programa we jî Xwedê qedê serbest ke. Îro pê wê yekê, pê wê programa we Laliş TV wekî îro dinya tê naskirinê, îro miletê me tê naskirinê, qirarê me, îro cihalê me gelek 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 em ji şerê me de nabêjim, şerê me de gelek şikir baş e, cihalê me gişt rêya xwe vebe, qirarê xwe dane. Lê gelek cî wekî em bêjin heye wekî îro cihal rêya xwe derdikevin, ew nabin, nav çi ye, nayne ser qirarê kal bava. Lê pê wê kanala Laliş TV bi xwedê Laliş TV xweş bêle wekî îro tê naskirinê milet îro cihal dibînin îro şikir cihalê me ez dibînim wekî cihalê me gelek pêş dikevin bona miletiyê ew cihalê xortê niga gelek gelek pey milet dikevin bûne fanatê miletê xwe. Rast e rastî jî em bêjin patriyotê miletê xwe şikir zêde bûne û em dikarin bêjin. Gelek gelek şabûneke mezin e wekî îro cihalê me dibînim wekî Em îro serbest werin em bêjin azadî karin bêjin hekî şikir miletê me xwedî ila nabe. Gelo çima girêdayî ye wekî ew hezkirin yekcar zêde bû cem cihalê me? Çimkî xûna me xûnake temiz e, xûna me êziya. Çimkî em xwedî xwedê nas xwedê nas weke dibêjin ma miletê me pêşê xwedê nas. Çimkî em dibêjin xwedê tu bidî 72 miletî paşê bidî miletê me. Em bi wir de tê xwedê naçe me. Wekî em meyne baş in, meyne tivaq in, meyne xwaz gişta re dixwazin xwaz bi xweşbextî em dê bi xwe em para me bide me jî. Wekî em jî bigihîne xwedê derecekî. Rast e. Şikir mala xwedê wekî em jin carê me jî qedê şikir. Lê xwe dane pirsê me dera dera re şikir evî bajarê me da. Em ji gelek razîbûna xwe dinewe. Kerema xwe hûn jî dikarin bêjin gelo hûn dewleta Fransayê bajarê Bêziyê de çi karî ve mijûl dibin? Em çi kar em mijûl dibin birê min fîrma me ye em dixebitin. Û xaxa karmend in. Çi karî ve mijûl dibin karê we çi ye? Em zabora çêdikin û zaborê Çeper. Erê karê em bêjin femdarî ye belê. Em xaxa karê me xaxa. Ew çend salê we ye hûn ewî karî ve dî mijûl dibin? Deva 5 sal e. 5 sal e karî ve mijûl dibin. Bi rastî jî temaşevanê hêja serbilindîke mezin e wekî camêrê wa camêrê êzdî xortê êzdî em bêjin xerîbiyê de dewleta Fransayê de karê xwe ve mijûl dibin xwe karmend in kar nakin xelqê re sava xwe karê xwe dikin. Em gelekî şad bin û em bar dikin wekî û em hêvî dikin wekî her xortekî êzdî jî pêşkeve di karê xwe de her derecê xwe ve. Û em dixwazin zanibin gelo ewledê we vir dişne medresê. Dişin zimanê Franseyê gelo em bijin zimanê dayika xwe xwe bîr nakin. Na zanî çaye niga rast e dişin vira Franseyê ki dişin gere evî zimanî gere rind baş zanibin. Gava ki evî zimanî rind zanibin ew azeletiya milet e. Çun pêşda çûne. Lê ya duda jî gere zimanê dê bîr nekin. Serê her tiştî ew e wekî zimanê dayika xwe neyê bîrkirin. Çimkî em bînin vira ser Ermenistanê, gava em jî diçûne dersa Ermenistanê rast e. Em diçûne vira. Îşkola wir jî gava em diçûn em diçûne dersê em dihatine malê mezinê me re çi got çi digotin digot gava em ji hatine çûne dersê hatin dê evî zimanê dikin hundirê solê derxin devra pişt dikene malê. Wek em zimanê xwe bîr nekin. Îro em me ji mezinê xwe çi daye em ê jî dine em ewê jî dine zarê xwe. Îro gerek her yek her xortekî êzdî borcdar e ewî çi divê Derzatiyê bike, were. derzatiyê bike zarê Rast xwe e. wekî zimanê me em da nebe. Serî ew e ew ji malbatê girê ji dê bava girêdayî ye wekî zarokê wan e em ê zimanê xwe bîr nekin. Rast e. Çimkî cara pêş zimanê me gava gava me zimanê xwe bîr kir milet jî em da dibe. Rast e, rast e. Ziman zimanê dayikê ye. Pêşeroja milet cihalê me ne, zarê me ne. Îro lazim e wekî em şîret kin û malê xwe de wekî zimanê şilhetê nene xeverdanê. Zimanê dayika xwe xeverdin wekî neyê bîrkirinê em. Rast bêjin Apo can, rastî jî sana Ermenistanê ji mezin bûne lê me malê xwe de zimanê dayika xwe xeverdaye. Erê sana, sed sene. Bira jî zar zar diçin diçin îşkolê hîn dibin. Baş e. Sava zara ji vira baş e. Çimkî vira ev dewlet neka sana ev dewlet şêv e. Rê dide zara. Rê rê dide cala. Îro vira dibêje navêje farq navêje hava ew îro xaxa jî. Fînansê dike zara dibêje zara wekî her hîn ve mesela sivîl bibe tiştek cî hînbûna wî hebe. Qulxeke mezin e. Qulxeke mezin. Mesela nona dewletê başka nîne. Dibêjin tu gere pere hesê bidî herî cîkî hîn bî. Lîseyê ye yan mesela kolêc e yan çi ye. Lê ev dewlet ne sana. Ev dewlet divê Îro alîkarî dide zara, zara mezin dibe, ev zara kî tiştekî hîn ve tiştekî bike wek paşê alîkarî dide dewletê. Rast e. Dewlet çêbiye. Na dewleteke xweş e ya li wî alî ve ya li her tiştî ve. Bi rastî ji temaşevanê hêja dewleta Fransê her derî vekirine ji bona xwendinê ji bona çi milet ve jî firq na ortê de tune. Pêşdaçûyîn heye. Niha maye ser zarokê me, ser ewledê me em bêjin bi xwendinê pêş kevin. Îro jî ji bona pêşeroja çi lazim e xwendin. Wekî miletê me pêş keve her derecê xwe ve dise xwendin. Lazim e wekî zarê me jî xwe bine xwendinê. Rast e Ermenistanê cefa bû em bêjin xwendin belkî zêde pêş nediket. Yan mecal tune bûn pê xwendinê pêş ketana lê şikir vira dewleta Fransayê de mecal hene. Ewa rast e çimkî em îro gere seba wekî zarê me herin xwendinê bibin xwendî çimkî ewa seba milet zêdeya miletê me ye. Dikare tiştekî bike seba miletê me. Rast e. Wekî îro zarê me wekî îro zarê me qeyekî jî nexwînin nexwînin milet jî dîn de dibe. Rast e. Îro îro her tişt xwendinê ve girêdayî ye. Xwedê saeta we re be em ji gelekî ji we razî ne. Kerem ke Apo can. Kerema xwe hûn ê ji bêjin gelo hûn evê bajarî de çi karî ve mujil dibin? Wele malê bira çayja Ji bona aboriya çayja xwe. mirazê birê min got em her sê bira jî me wî karî ve mijûl dibin. Hûn her sê bira jî karmend in. Erê em her sê bira jî me ew karê me ew e em teve ev in ewî karî dikin dev çend sal e. Bi rastî jî şabûneka mezin e wekî îro miletê me xortê êzdî karmend in ew ê dewletê de. Em dikarin bêjin Ev dewleta Fransayê de hêsan nîne wekî merî bibe karmend em bijin we vira xwendina xwe hindan derbaz nekiriye em bijin we xilas nekiriye. Lê dîsa pêşketine bi karê xwe ve. Xwedê saeta we re be. Şabûneke gelekî mezin e. Lê gelo ewledê we çi diçin dixwînin çi xwendinê ve mijûl dibin? Kurê min ê mezin nika mahares birê min xwe xwe dixwîne hîn dibe. Pêra jî dinga xwe xwe ser ewa komersan de disa diçe. Belê. Ser wê ser wî pêş ser wî karî diçe ew çi karê em dikin. Ew nika dixebite kî dîploma xwe elde. De ez ez baharim ew ê ew ê dest pê ke wî karî pêra hê mezin ke. Bira Xwedê mirazî wî bike em hêvî dikin wekî di karê xwe de pêş keve xwendina xwe de pêş keve û em bar dikin wê kar ve wê xilas ke her dereceyê xwe her pirsê xwe. Ez jî bar dikim wê kar ve çimkî çimkî em roja îro ji Ermenistanê rast em em hatine vira. Me ziman jî dizanbiya çetin biye seba her îro tenê seba me nîne seba îro her rêz dikî. Wextê wextê îro derdikeve zimana nizane gelek çetin e. Ez bar dikim zarê me îro roja îro herin pêş de herin çimkî zarê me miletê me êzdiya gelekî serwext in. Gelekî. Zarê me êzdiya îro herin pêş de herin. Lê gelo bi fikrê we em bêjin miletê vir wekî hûn diçin û kar dikin û xwe xwe karmend gelo nas dikin êzdî kê ne? Çi milet e? Wele malê bira nas dikin pê re jî gere tu xaxa xwe bidî naskirinê. Rast îro ez wextê min ez ketime wî karî min ew kar dikir gele Fransa nas nedikir miletê êzdî. Ji wextê min re şirove dikir rast e zimanê me me hevekî nika bi şirove kira ji rind şirove kira me ça şirove dikin pê zimanê wan a. Ya dem wan re digot dikevin înternetê binerin, diketin înternetê miletê me didîtin, nas dikirin em çi milet in, ji ku hatine, dînê me çi ye. Gere bidî naskirinê her êzdîk, her êzdîk borcdar e dînê xwe bide naskirinê. Çimkî îro Fransiz me nas nakin. Ya sala tîva 2014 te ferman hate serê me ye. Me êzdiya, êzdiyê Şengalê. Rast e. Îja wana min re têlê dixist. Wana Fransa min re têlê dixist. Êdî zanibin em çi milet in, wekî serê çi serê êzdiyê me kirine. Sala ji her êzdikê me borcdar em xwe bine naskirinê miletê xwe. Bi rastî jî fermana 2014 fermaneke giran bû hate ser miletê me lê bi wê fermanê milet hate naskirinê. Bi wê fermanê dinyayê zanibû êzdî kê ne, êzdî çi milet e. Berê wê nizanbûn êzdî hene yan na. Rast e. Yek ji were were wê miletê me bê naskirinê, miletê me were wê bê naskirinê gelek wekî gel wekî em bêjin yek îro pirs dike divê tu çi bikî gerek bêjin. Gerek bê şirovekirinê lê çi? Şirovekirinê bêjin xwe kî ye. Îro ez xwe zano gelek me me jî hene navêjin jî em bêjin herkî em bêjin divê wek ez bêjim eke nas nake nizane êzdî çi ye kî ye ji ku hatiye ez nebêjim jî re na îro îro her yek me borcdar e şiroveke mesela ew wekî pirs dike wek sana ew jî ne dixwaze zano çi Isane, isane. Her me borcdar e bêje çi kî ye em êzdî ne. Em her her miletek her xortekê êzdî Ez tenê sava êzdiya nebêjim, her miletekî de jistan. Miletê xwe dine naskirinê. Lazim e wekî heta roja îro êzdiya xwe nedida naskirinê. Lazim e wekî em jî xwe bine naskirinê, em jî pêşkevin, em jî em bêjin pirsê xwe bine safîkirinê, em em bêjin me pirsê xwe dawîte ser xelkê wekî xelk pirsê me safî kin û ji bo yekî jî ferman dihatine serê me. Lazim e wekî miletê me rabe şipiya. Ez razîbûna xwe dime we. Kerem ke birayê hêja. Xortekî êzdî hewê dewleta Fransayê de xaxa jî ça karmend û hersê birayê karîga mijûl dibin. Gelo jiyana vir ji bona te ça ye? Çi tu çi fikrê te de çi heye em bêjin ji bona pêşiya rojê tu çi dişmîş dibî? Wele birê malê bira wele weke teze hatibû çetin bû. Çimkî ziman nizanbû, rê dirbê vira nizanbû. Hêdî hêdî çimkî temam xwişk û bira tam vira bûn ez tenê Ermenistanê bûm. Ca biratiya min xwişkên tam vira bûn ez îdî mecbûr ez xaxa jê hatim. Belê. Îdî hêdî hêdî îdî heşt salê min dê vira. Îdî hînê vira bûme. Wele baş e. Çine îşê xwe, îşê xwe têne mal, tev hevala, tev cînara. Erê û tu te xaxa got Ermenistanê tu tenê mabûyî. Em bêjin em dikarin bêjin wekî tu bûyî xerîb. Rast e. Lê wextê tu em bêjin te dişmîş bû te şêwr kir wekî bêy vira dewleta Fransayê. Gelo lê te nego ez ça axa û kal û bavê xwe wir bihêlim, mexberê kal bava wira ew fikir dilê te re derbas bû gelo çi dişmiş dibî sawî yekê? Wele ez birê xwe re bêjim ez gelek dişimîş bûm çimkî zor bû. Çimkî dê bavê me mezelê dê bavê me wira ne. Ziyaretî ne, ziyaretê me wira ne. Dîsa qadê Fransayê şên dike. Kaxaz daye me, em salê derbekijin ser mexmerê dê bavê xwe, kalik pîrkê xwe, em xêrê didin, xêr xêrata didin, em tên. Lê çimkî wekî biratiyam tehma xwe ji birê min vir bû, ez tenê vir bûm, ew jî nedibû. Rast e. Rastî Dîsa merivatiya me gele wira heye, Xwedê bê wan neke, Xwedê saetê bide temaniyê, lê xwişkî birê me riya dibînin baş e. Rast e. Îca we xaxa jî got hûn salê dorekê rojê em bêjin wekî dişine ser mezala hûn vedigerin dişine ser mexbera tên hûn em ew pirsê xwe em bêjin wek berê wek Ermenistanê dine safî kirinê dine derbas kirinê. Me çaye zartî zartiyê de me ça dîtiye dê bavê min sava dê bavê xwe kirine çûne ser mexbera çûne eydê xwe erefatê xwe isa jî em dikin salê derbekê em tev biratiya xwe em dişine ser mexberê dê bavê xwe Ser mezelê kalik pîrkê xwe meyekê dimînin Ermenistanê cem dihêlin tên. Xwedê saeta we re be. Ma 25 Septembêrê em diçin ser mezela em mehekê dimînin em derdigerin tên. Tev nefer. Xwedê saeta te re be. Gelek ji te razî ne ji bo wan giliyên xweş. Se dixwazim mîkrofonê derbas cem Apo bikim. Apo can hêja birayê me got wekî xaxa jî em bêjin şikir ziyareta me Lalişê dî hatiye çêkirinê xaxa jî çûye wir hazir û gelê hûn jî diçin tên diçin Ermenistanê tên. Ma wele malê bira çi rast rast e teze me kaxaz dane me kaxaz lê temê heye îsal ese ger ez derê Ermenistanê vekim Ermenistanê vekim çunkî mezelê dêvayê me werin me re ziyaretî ne. Her lawê kurê Êzdiya borcdar e roja mezelê xwe berê mezela veke xêra dê bavê xwe bide. Rast e bê kaxaz bûm lê şikir înga kaxaz heye tenê min çûnî jî heye ke ez ese ese zerim. Em zanin wekî bi rastî jî cihal zû hînî vî emrê vira dibin xerîbiyê de Fransayê lê sava emrê mezin Gelek cara em bûne mêvanê Êzdiya, dibêjin wekî cefayê hînî vî emrê navin, dixwazin wekî em bêjin herin hama dorekê warê kal bava bivînin bên. Çi rastî, çi rastî dimîne rastî. Em wira bûne, ser wî topraxê bûne, çi nona axê me dikişîne. Çimkî zartiya me wira derbas bûye. Me zartiya xwe wira derbas kiriye. Her kevirek, her kûçek me re nas e. Em wira mezin bûne, me zartiya xwe wira derbas kiriye. Sara jî me re redê ew xwina me dikişîne wira ya dida jî mezilê dê bavê me me wire axa dê kala bava wire me wira dîtiye, me wira em wira fehmdar bûne, me wira dîtiye rabûn şanda kal bavê xwe. Bona wê yekê jî gelek gelek em dixwazin wekî hesir derê em hesirê vekin Bona hema devekê qedê derê mezelê vekî xêreke xêrê bidê dê bava. Ewa borcê me ye, ew borcê bi rastî jî her ewledekî ye wekî rast e xerîbiyê de lê karibe hama dorekê salê dorekê vegere Ermenistanê hama xêra dê û bavê xwe kal û pîrkê xwe bide. Ez xwe xwe yo ez yolê xwe dibêjim her lolo kurê Êzdî her kes îro borcdar e bona qedê Me rojê mezela ne kifşkirî hemû mezel jî bira reve jî kifşkirî rojê wan kifşkirî kişa rojê şeze mezela. Borcdar in esa wê rojê derê mexber vekin mez xêra dê bavê xwe bidin. Em borcdar in. Gelo apo em bêjin wextê hûn diçin Ermenistanê ji bona xêrê wekî salê dorekê diçin. Ewledê we cihalê we gelo zanin pirs dikin Ji bo çi hûn diçin yan ji bo çi xêrê didin? Ew daxwaziya wan heye wekî zanibin. Dive dîtina çava. Bahariya çava jî dake dibîne. Em em xwe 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 bê mesela xwe wekî îro dê bavê min kal bavê min çi kirine ez wê re çê diçim. Rêja başka me naçim. Min çi dîtiye ji kal bavê xwe ji dê bavê xwe ez wê re çê min rew rêj girtiye. Sibî ewladê me jî qedê wê re çê bin. Selefî. Îro qedê ez dîna xwe dime de wekî wade hebî wekî em bijin biyê pirs ewladê xwe gotiye gotiye babo ev gere wove. Ese wove gere borcda bin gere em herin. Em herin xêrekê bidin. Lê şükür mala Xwedê îro xwe dane demê mîsal heye Sektemberê de kes derê meselê vekim, derê mezel vekim, xêrekê dê bava bidim. Xwedê saeta we re be Apo can. Berê em bêjin şêx û pîr salê dorekê nava mirîdxana xwe de digeriyan xêrê xwe top dikirin rast e. Ermenistanê ez dibêjim. Lê vir dewleta Fransê ew pirsa gelekî kêm bûye nav mileta. Çi va girêdaye, çi gerekî merî bike wekî evan pirsê xwe paş dabîne. Gundê me de, gundê me de, gundê mêmandarê de xwe xwe du qebîl pîranî hebûn. Pîrê Omer Xala, pîrê Kemala. Pîrê Kemala pîrê me zikatê bû. Bihar çiqa bihar bihar dihat, wana dihatin mala me de qedê mala bavê min de dua dikirin, pê nan xwê dua dikirin û me jî xêra qedê dida xêra xêra wan dida. Lê vira fra fra Fransayê nika ji ewladê wan nika vira dijîn. Vira dijîn Fransayê de dijîn ya li Bezansonê ne. Lê nayên, cihal in nayên. Hey şem dikin, hey naxwazin bên, lê borcdar in bên. Ew ne tiştê şermî em rast xeber din ew borcê miletê me ye borcê şêx lê çi borcê şêx û pîra ye da ew rast e lê çi nexşê me ye xwedê saeta we re îro ese ese ez karim bêjim wekî çiqa bihar tê gerek tirêx mala we ca derê mirîda xwe xwe veke bê dua bike Wê dua bike wekî qedê beyî dua re ji qedê çûyîn hatine here wekî îro tenê mirê mirîdê xwe venakî îdî hev dixdivin hev dûr dikevin. Pirs ez ji wê ji bo wê yekê dibêjim wekî gele pirsê miletê me hene ewledê me navînin. Em bêjin zarokê me navînin. Wê bê hindakirinê me dîtiye lê peyhatiyê me re ewna nizanin wekî salê dorekî belkî em bêjin lê wana xwe xwe bi çavê xwe nedîtiye wekî salê dorekî. Ewladê me qey nêdîtiye vira lê me dîtiye lê em îro rast min em îro ji wekil kir pîrê me pîrê me yê Kemala pîrê me zikatê ne vira dijî ya li Bezansonê navê jî Alîke Alîkê Mêranî wê malê ye Îro wekî bê here zaf zaf tiştekî baş e, milet enda nave, em. Tirêq tirêq jî çêk tirêq şûrê rê me ne. Tirêqê tirêqê me îro ona dînê me, edê qirarê me, rabûrsanda me çi qewlê ona pak rin zanin, edê ona hê qey qeym xwe dikin, hemû pirsê me jî destê wan girêdaye. Em ji Xwedê bê mala ca nebin bira Xwedê mala ca xweş bêle Xwedê bike eştûya wan heta bira be. Erê hemû pirsa wan ve girêdayî. Ew gerek eseb bê. Rast e. Bêdxane gerek pê wan neke, gerek xwe xwe biderê. Bêdxanê xwe veke, bê duayê xwe bikin. Rast e. Bi rastî jî temaşevanê hêja. Lazim e îro pêşîkêşê milet berê de ji hatiye gotinê şêx û pîr bûne. Lazim e wekî şêx pîr ewan rêya nîşanê mirîdxanê kin. Ewana ewan rêya bine pêşiya milet. Îro jî kêmasî heye wekî Ewropayê de nayên naçin kêmasî wira de heye. Lazim e wekî ez hêvî dikim wekî her terêqekî me jî wê evan pirsana cem xwe bide hesabê û wê bine derbaskirinê. Xwedê saeta we re be Apo can ji gelek razî bûna xwe didime we. Xwedê we xweş bêle, Xwedê Xwedê ev kanala we jî xweş bêle, serbestî ke. Îro hûn milet ne nas kirinê û li qirarê me tîran ne nas kirinê wisa dikin wekî bijin cikî tarî nemîne bona milet wekî sawa milet hemû pirsî vekirî ve milet serbest hev nas bike dînê me anina me qirarê me neyên nakirinê. Xwedê saeta we Bê laliştî vê nebim xwedê laliştî vê xweş bêle. Kerema xwe tê jî bêjî gelo çi gerekê bê kirinê ji bona pêşeroja cihalê me. Wekî cihalê me neyne endakirin neyne elandinê ev ê xerîbiyê de. Îro çi lazim e bona pêşeroja cihalê me? Îro lazim e cihalê me em bêjin kontaktê wan hebin tevev, cigî top ven, siva miletî xeber din. Îro çimkî her tişt îro îro siva îro em bêjin pêşeroja me em bêjin giş cihala ve girêdaye. Îro her tişt destê cihala ve ye. Lazim e cihal giş cî cî keve gi top ve xeber din çi bikin sivî sava miletiyê. Mesele xwendin xwendin lazim e cihal bixwînin sava miletiyê lazim e ew e sava pêşerojê me cihalê me ne. Berê be Kitêb jî lazim in bona cihala. Rast e rast e. Wekî mesela îro cihal herin ser xwendinê mesela cîkî top bin xeber din kontaktan teve bin Şikir şikir me mecal gele ne. Şikir mecal gele hene. Bi interneta jî gele mecal hene ki cihal karin kontakta heva girêdin. Em bêjin tivaqa wan zêde ve û gele pirsa we ji alîkarî bine hev û pêş kevin. Eva berê em bêjin wekî em gunda da diman em gijî gunda da mane şevbêrî çêdikirin rast e. Cihal başka top dibûn, mezin başka top dibûn. Ew şîrîntaya berê hev ra em bêjin çîrok digotin. Ew gel ewa bû xezna milet. Bi wê yekê gele merî, gele pirs hîn dibûn, gele tişt hîn dibûn. Lê cihalê naga neheqiya wan jî nîne, em bêjin Zeman hatiye guhastinê. Dewr hatiye guhastinê, haş wan pirsatinin. Berê gelekî em bêjin ew çîrokê me, ew helbestê me çûn Xwedê saeta we re be Apo can we meznê wek we xwey kirine. Lazim e wekî em jî derbazî cem ewledê xwe kin cem cihala kin. Xwedê saeta te re be. Zaf ji te razî me. Kerema xwe tu jî karî xwe temaşewana bidî naskirinê. Kerem ke. Tu kurê kê yî? Miraz. Mirazê kê? Mirazê Toran. Bêje giştî bêje. Torna kê? Tornê Siyavend. Siyavendê kê? Siyavendê Sadû. Sadê kê? Sadê Alû. Alê kê? Erê. Xwedê mirazê te bike. Tu çi miletî? Êzdî. Dînê te? Şerfedîn. Melekê te? Melekê te? Tawusî Melek. Hewara me Tawusî Melek. Xwedê mirazê te bike Tawusî Melek bê hewara te ve alîkariyê te piştovanê te. Xwedê saeta te re be xurtê te. Mirazê dê û bavê te te bike. Amîn. Amîn. Wextê ew fermana 2014 hate serê miletê me, miletê Êzdî. Bi fikrê te tişt cem ez tenê mezina navêjim, isa jî cem cihala dibêjim. Tişt hate gihastinê. Şîrintayî, em bêjin tivaq, tişt zêde bû gelo yan na? Yan kêm bû? Yalî kiva miharê bira dilê me gelekî dêşiya wekî aqa êzdiyê me hate qirê. Belê. Şengal ew zarok, ew dê bav, ew xûşk, ew dê temam aqa hatine kuştinê, hatine revandinê, hatine birinê. Yalê duda wekî dinirê miletê me hişyar bû. Cihalê me hişyar bûn. Raşt hişyar bûn. Şehrê me xwe da evî evî bajarî de 40 mal 40 mal êzdî ne. Zara 5 salê û çend vê heta 70 salê rabû ser linga. Çi lazim û çi yalê ser destê me ve dihat me dikir. Ti wextî kete nava milet zanî ti wextî ça kete nava miletê me hişyar bû wekî îro em rastî miletekî êzdî ne heta nika. Miletê me xwe vedişand, xwe nîşan nedikir. Lê îro her cihalek rabiya divê ez êzdî me. Ser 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 bilind, dengê xwe bilind divê ez êzdî me, miletê xwe te naskirinê. Ew bûya miletê me kî Kêmasî belkî wira dabû wekî em bêjin bêtifaqî bû bo yekî ji ferman hate serê me. Min ew dixwast bigota maharê bira seba wira berê cihalê me nedikirin, nêzdiyê me dengê xwe nedikirin. Seba wira ew pirsana têne serê me. Lê roja îro wekî em dengê xwe bilind dikin, dinya divîne yekî êzdî ne bêxweyî ne. Em xwe xwe xweyê xwe ne. Berê me digot bira alî me bikin bi xelq dibe xweyê me. Na, tiştê sa nabe. Em gerek xwe xwe bine xweyê xwe. Her êzdî xweyê xwe ye, gere dengê xwe bilind ke, wekî dinya pê behse, îro êzdî ne bêxwey ne. Êzdî hene. Her çar parçê dinyayê de êzdî bela kirine û hene. Gelo em bêjin bibîne, em ewê jî bêjin, êzdiyê me yê Ermenistanê, yê Iraqê, gele de Gurcistanê, Rûsyayê ferq dikine ortê de. Nava zewacê jî divê ew em bêjin yê Iraqê ne, em belkî hev fehm nakin. Ew bi fikrê we xwe bi çi rengî dibînin? Ew tiştekî rast e yan na? Ew tiştekî ne rast e. Îro êzdî em êzdî ne, êzdî dimîne êzdî. Wekî nigava wekî farkê têne nava wira bêjin êzdî yê Tilbîsê, yê Rewanê, yê Tirkiyeyê, yê Sûriyeyê. Sibê disa farkê têne nava bêjin êzdî yê Fransiyeyê, Holandiyayê, Belgiyayê, Germanyayê. Ew tiştekî ne rast e. Çi gerekî bê kirinê ya ki ew kêmasî nav mileta bê hêldanê? Ez ez ew ê zanim gere îro al zewac bê kirinê nava temaniya êzdiya de. Çimkî îro em êzdî ne, îro îro em xwe xwe pê xwe bela nebûne. Îro isa hatiye serê êzdiya û ferman dane serê êzdiya te êzdî bela bûne. Yek Îraqê me, yek Tirkiyeyê me, yek Sûriyeyê, yek Ermenistanê, yek Gurcistan. Niga roja îro jî em Yewropê, Rûsyayê em giştî bela bûne. Sibê gere bêjin yê Rûsyayê ne, yê Fransayê ne, al zewaca me tune be, tiştekî ne rast e. Ger êzdî tev êzdiya bizewce. Rast e. Xwedê saxbe te. Xwedê bira hebin. Wekî êzdî ye gere bizewce tev êzdiyan. Rast e. Firq gerek ortê re tune be. Êzdî Iraqê ye, yê Tirkiyê ye. Lê çawa? Wekî êzdî êzdî ye dî mesele farqa wî gerek tune be. Tune be gerekî. Xwedê saeta we re be. Zaf zaf ji we razî ne. Kerema xwe tu jî fikrê te de çi heye em bêjin tu çi de dişmîş divî cihalê me gerekî çi bikin şipona pêşerojê wekî karibin Em bijin pêşerojê de pêş kevin û dînê xwe, miletê xwe bine naskirin. Çi gerekî bikin? Derba ewlin gerekî cihalê me herin ser hînbûnê. Çimkî niga dewletek dinyaka satiye qirna bîstyekê hatiye. Niga hînbûn lazim e. Gerekî hîn bin. Çimkî niga tamam pê kompûtera tam pê ordînatoran e. Derba ewlin gerekî hîn bin. Wekî karibin Dengê miletê me pêşxin, têkevine nava meclîsa wekî miletê me pêşxin. Wekî merî neçe mekteba, hîne ve, tiştekî nizan, ne îş kare xeber de. Îro şikir em dikarin bêjin dewleta Rûsyayê de jî gelek parlamentarê Êzdiya hene û Ermenistanê jî şikir parlamentarê me heye edî Rostem Mahmûdyan. Em gelekî bi serfinyaz in, gelekî şa dibin. Xwedê bike her dewletekê de zarê Êzdiya, xortê Êzdiya parlamenter hevin wekî pirsê xwe pêş pêş de bibin. Gerekê her dê bavê wekî zarê xwe bine ser qulixê. Çimkî nig em tema Ewropayê dibînin şikir nig Ewropa dewlet ne dewlet ne esana rê dine cehala. Dibêje here, hîn ve. Rê nagire. Xwe xwe dibêje dibêje tu here hîn ve wekî tu bibî merîkî mezin. Wekî tu karibî alîkarî bidî dewleta, alîkarî bidî dewleta xwe, alîkarî bidî miletê xwe. Rast e. Îro tamaniya dinyayê her tişt xwendinê divê cihalê me. Serê çi serê her tiştî xwendin e. Pê xwendinê em dikarin pêş kevin. Xwedê bike em hêvî dikin wekî her cihalekî me jî bi xwendinê pêş keve, ew jî serbilindaya miletê me ye, em jî pê wan fireh dibin. Wisa jî ez hêvî dikim wekî wê cihalê me dînê xwe û rê û rismê kal bavê xwe bîr nekin, xwe kin wek berê, wek dê û bavê me, wek kal bavê me. Ev maye ji me daxwaziya me ji cihala û pêşeroja milet cihalê me ne. Xwedê saeta te re be gelekî ji we razî me û em jî dî digihîjine dawiya bernama xwe. Apo can çi daxwaziyê we hene ji bona miletê me ji bona Laliş TV'yê kerem kin bêjin. Kerema Xwedê we re be ez gelek gelek razî bûne xwe dixwazim ji Laliş TV'yê. We re dixwazim serberestina mezin bira hûn pêş kevin îro Pê we, pê kanala Laliş TV, milet tê naskirinê, milet tê eyankirinê, anna dînê me tê naskirinê, gelek gelek cewatê me jê tê gotinê, divê here ser Laliş TV, kanala Laliş TV tê bivînî. Hemû pirsê me ji tê safîkirinê, tê gotinê, serbest, azadî tê gotinê. Xwedê we xweş bêle, hûn ser çayê me re hatine. Ez dixwazim temamê milet, miletê xwe re xweşbextî, tifaq, merîfetî, şikir. Em jî êzdî ne, em ji têre nas kirinê, em xeledê ser dînê xwe, ser qirarê xwe jî mane û em ê bimînin heta em xweş bin. Xwedê saeta we re be. Em jî gelekî pê we şad bin, pê we ferhet bin. Wekî mezinê wek we kêleka me hene û rê kal bavê me nîşanê me dikin û pêşîkêşê miletên. Xwedê saeta we re be. Gelekî ji we razî ne. Kerem kin. Çi daxwaziyê we hene? Kerem kin bêjin. Daxwaziyê min ez silavê xwe hemû xebatkarê Laleşê re dikim. Bira Xwedê saet qewetê bide xebatkarê Laleşê. Xwedê saet. Bira çelaliş pêşa roja me ye, neynika Êzdîxanê ye. Çimkî her tişt îro dide heyan kirinê. Dînê me her tiştê me mesele îro wekî Laleş TV tune biya, kanal tune be ez zanim tenê gelek nakene înternete be televîzyonê jî dibînin. Çimkî Laleş TV her tiştê heyan dike. Ez ez divê tenê bira Laleş TV bira gelek kanalê me hebe. Xwedê bike bira gelek kanalê me hebe. Çimkî çiqas kanalê me hebe ew zêde ya miletê. Rast e. Îro her tişt ji pê televîzyona pêş de diçe, pê kanala çimkî her tiştî de eyan dikî. Zaf zaf razî me we re, hûn ser çavan hatine. Bira Xwedê xizmeta we re be, Tawisî Melek bira dayçê we be. Esa jî yekî jî ez dixwazim bêjim bira Seba dîn jî dixwazim bêjim. Seba dînê Êzidiyê jî îltîmasa xwe gişta dikim. Bira bira dînê me dînekî temiz e. Em dînê şerfe dîn in. Îro cihalê me re gişta re jî dibêjim. Hola hola Tawisî Meleke bira qeyek bira bira qeyek ser ji wî dînî neçin. Çimkî îro dînê me dînê ser dînê gişta re ye. Ez dînê qeyekî re şekî nabêjim. Îro bira her dînê yekî yekî bimbarek be. Lê dînê dînê Êzidiyê dînekî nabî temiz e birê min. Îro dînê me îro dînê me ne ne avê dixwaze ne ne nên dixwaze. Rast. Divê dînê xwe qebûl ke dînê me dînê dînê şermî ye. Peki zaf zaf razî me Laleş TV re îro bûne mêvanê me. Xwedê saeta we re be dînê me dînê rastî ye dînê me koka her dînî ye. Xwedê saeta we re be gelek ji we razî ne. Kerem bikin. Çi daxwazî we hene? Dem harê bira Laleş TV ser çavê me ser serê me re hatiye. Xwedê bike masa bira Laleş TV nava Êzdîxanê masa xwe bigere. Êzdîxanê bide naskirinê. Îro zarê me ne, cihalê me ne, meznê me ne, em me tema Laliş TV îro Êzdiya tifaqa Êzdiya digîne hev. Îro dinêre çi Ursetê çi dibe, Ermenistanê çi dibe, Yewropê çi dibe, gişt ridinên wekî her maleka Êzdî îro Laliş TV di mala xwe de binêre ewa tifaq e dî. Bi rastî jî şabûneka mezin e. Ewa tifaq e çimkî îro televîzyona me hev, me cimatê digîne hev, nîşan dike Êzdî me çi dikin, çi ku Zarê me ça pêş da diçe. Nexşê me temam nîşan dike. Her her maleke Êzdî îro borcdar e wî kanalê mala xwe de binêre. Li we re dixwazim xweşbextiyê malê be. Hûn ser çavê me ser serê me re bin. Ça mirazê birê min got. Her malek, her bendek Mala xwe de bira zimanê dayikê hîn xeber de, zarê xwe hînê zarê xwe hînê ziman kin. Gava zarê wana zimanê êz dayika xwe xeber neda, wê dînê xwe ji bîr bikin, wê xwe ji bîr bikin, kultura xwe ji bîr bikin. Rast. Zimanê dayikê wextê hate xeberdanê mal de ew zara dinyayê de çi be zimanê xwe bîr nake, kultura xwe bîr nake, xwe bîr nake. Ew qem Êzdîxanê giştî heye. Bira tenê zarê xwe Hînê zimanê dayikê kin. Ser çavê me ser serê me rabine. Em ê ji we gelek gelek raz ne. Kerem ku birayê ji daxwaziya te. Malê biram ser çavan rabine. Ez xebat xebatkarê Laliş TV dixwazim. Serbestî, saet qewat. Ew Musafa Melek çi karî dikin bira Tawusî Melek piştovanê we ve deya bira neçe. Em tema jî şane veke em her em kengî tên dikevine mala xwe em Televîzyonê xwe vê vê dixin, Lalîş TV dibînin, em şa dibin, em firnax dibin, çimkî wekî aqa dewlete de televîzyonê temane çima yekî ya me tune be, em kê kêmtir in. Şikir mala Xwedê wekî îro Lalîş TV nava mele digere, wekî Êzdîxanê eyan dike, wekî Êzdî me ku dimînin, kîjan bajarê dimînin. Malê ava Laliş TV re û ser çavê me, ser serê me re hatine. Xwe di çavê we xwe kir, em jî razîbûna xwe dine we, wekî we îro dergê xwe vekir û Laliş TV bû mêvanê we. Gelek gelek ji we razî ne. Xwe di saeta we re be. Belê temaşevanê hêja em vir gihîştine dawiya bernama xwe. Ez ser jî razîbûna xwe dime operatorê me ARB Video wekî bi alîkariya wî me îro programa xwe Dengê Êzdiya, bernama Dengê Êzdiya. Bajarê Bêziyê de da derbaskirinê. Bimînin xêr û xeşiyê de hetanî careke din, hetanî rasthatineka din. Dema xatirê we.